Temaşevanên hêja çekdarên hikûmeta veguhêz a li Sûriyê her diçe van tevlihevî û binpêkirinên xwe yên ji agirbestê re zêde dikin. Berî niha komkujiyek li gundewarên Dêr Hafirê pêk anîbûn di encamê de 8 sivîlan jiyana xwe ji dest dabû. Îro jî agahî ji me re hatin ku gundê Zubeyda yê girêdayî Dêr Hafirê bi dijwarî hatiye topbarankirin. Li gor wan agahiyên meydanî ku me bi dest xistine di encama wê êrîşê de çar zarok birîndar bûne. Ev zarok ji gundê Zubeydayê ne û ji ber êrîşên çekdarên hikûmeta veguhêz birîndar bûne û vê gavê li nexweşxaneyê ne. Li gor agahiyan çekdar tevgereke ne dirust li wê derê dikin û jiyana welatiyan dixin metirsiyê. Berî niha û roja bîstê Êlûnê çekdaran gundê Ummitîna bi dijwarî topbaran kirin û di encamê de 8 kesan ji şêniyên wî gundî jiyana xwe ji dest da.